Rast em gelek spasiya hewa dikin. Saet xweş gelek dikim careke dî careke dî spas dikim. Ez ê çim cem mêvanê xwe dî Doktor Salah Hido got hazir bê min re. Belê fermo serçav. Ê ver baş doktor çawa baş î dengê Efrîna rengîn. Serçavê birayê xwe bi xêr û selamet bin. Rojeka dîrokî ye ev ro ya yada referandûmê ez bi hêvî me wekû Efrîniyekî em dê rojeka nêzîk bi azadkirina Efrînê jî Em bi hêvî ne. Wisa şabînekekê çêkin û jivînekê wisa çêkin ji ber ku Efrîn dagirkeriya ku li Efrînê çêbûye yek ji sedemê serkeftinê referandûmê ji ber ku Efrîn hêla Rojavayê Kurdistanê riya ku dikine Deryayê Spî. Belê. Doktor di nerîna te de li gor li gor dîtina te yanî çi giringiya referandûmê heye? Xwişka hêja silav û rêz bo we gişa û bo hemû temaşevanê me û bo Netew TV. Lê girîngiya referandûmê zêdetir ku li vê sedsalê dawiyê du belge li siyaseta xarîcî çêbûn. Yekem Komara Mehabadê bû, duyem ev referandûma bû. Yanê bi rastî xwestin ku Ev serkeftinê ku bi dest miletê miletê Kurd bi dest xwe ve anî biriya endezyarê vê referandûmê cenabê Mesûdê Barzanî lê me xwestî nexwestî dijmin xwestî nexwestî her alem li gel me sekinî nesekinî eva belgeka dîrokî ye di siyaseta xarîcî de yê di hundir dîroka Kurdistanê de. Lewra girîngiya ser vê referandûmê ku piştî Komara Mehabadê yekemîn gavê xaricî mero dikanê bê salê 1970 ew tîfaqiya ku li hundir Iraqê çêbû lê ewa tiştekî hundirîn e tiştê derva û bûye wek belge ku îrada vîna miletê Kurd hate tespîtkirin ev ev referandûma bî. Lewra bawer dikim dê her sax bimîne û dê bibe wekû giş bawer dikin û miletê me jî bawer e dê bibe bingehînê ku li ser azadiya Kurdistanê dê were pejirandin li hundir vê alemê û li bin rûyê em ê welatekî jî azad mîna xelkê bijîn. Belê. Doktor yanî çi şaş weke tu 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 dîtina te yanî çi şaşîtiyê siyasî Kurdî hebûn heta îro rewşa Kurdî di vê astengiyê de derbas dibe û ji pêşerojê re ev referandûm çawa dibînî? Baweriya min heta ana xelkê me yê Kurd siyasetmedar û rewşenbîr pêwîst e bêtir bal bikişînin ser yek nuqteyê ku yê ku li hem li beramberê serkeftinê di Kurdistanê radiwesê siyaseta xarîcî yê Brîtanya ye. Min berê nivîsandî û berê jî gotî sê tişt pêwîst ne di vê demê de ku em bi dest xwe ve bînin ya jî bo wan şûlkin. Yek têklîl gel dewleta Vatîkan wekû dewletek siyasî ye û dewletek dînî ye. Ji ber ku tiştên dîrokî hene pêwîst e em wan berçav bibin. Û bawer dikim ev xal dihê lalî cenabê Mesûdê Barzanî û Nîçîr Barzanî ve ev xal hate berçavkirin û pê pê yanê karê xwe li ser wê kirin. Duyem te me xwestî nexwestî yek hêzekê zor mezin li alemê heye navê wê lobiyê ciwa ye. Ewa du tiştê girîng bi dest wan de hene. Yek sermanê alemê, parê di alemê bi dest wan de hene. Duyem ragihandina alemê. Yanê ez tiştekî ne ku sirriye bêjim heta ew hibrê taybet yê matbaa şûl dikînê ew ciyê xwe taybet hene. Yanê her kesek nikanê wê hibrî çêkê. Meselê îzaa û telfizyona axaftinên hene eger ew nexwazin ku derkeve ew dernakeve. Lewra min gotî. Wekû dewleta Îsraîl eva dewletek siyasî ye pêwîst e wekû elaqatên siyasî çêbin. Lê yê me wekû Kurd em pêwîst e li gel tevgerê Yehûdî li alemê wekû AIPAC dest bidin hindekî elaqata çêkin û em xwe bikine çavê wan ku em bi zimanê alemî nas dikin. Hêlo sisiyê me gotî dewrê Brîtanya. Brîtanya eger me re dîroka Kurda bixwînê tisekê ji şoreşa Bedirxan Begê de bigir 1852 ya yê Ebêdallah Nehrî yê heta Seîdê Pîran Seyîd Rida Em her carê dibînin ku rolekê Brîtanya nîgetîv hebû, nerînî hebû li hember têkoşîna azadbîna Kurdistanê. Pêwîst e ev ev xal werê vekirin li gel Brîtanya û li vir de jî ez vê carê wekû nivîskar, wekû rewşenbîrê Kurd Bang yanî bangekî dişînim siyaseta xarîcî Brîtanî û ez 100% bawerim ku ew guhdariyê me dikin ji ber ku di hêlê asayîşiyê de erşîfê wanî zor mezin e dizanin. Ez ban wan dikim ku ev dijmantiyê li derheqê miletê Kurd rawestînin û em dikanin guftûgo bikin û li ser çi xal ku pêwîst e em dikanin bergewendiyê wan jî pêk bînin. Ji ber ku me xwestî nexwestî meselê Kerkûkê destê wan tê de bû British Petroleum. Ewana hindekî aciz bûn ji sefqê Gazprom gel Rûsa yê ku kek Nîçîrî ew kirî û tiştekî din jî ez dixwazim miletê me bizanibe ku British Petroleum perê li aîlatê Malîkê ê li Ewropa giştiko di hind esomê xwe di wê de hene. Lewra me dît li ser referendûmê dewletê di Ewropî heta evê di Iskindinavî yê ku yanê mafê di mirova li cem wan muqedes in me dîtî heta wan çavê xwe li ser me vemrandî. Lewra ez dibêm me di siyaseta xarîcî de û bi taybetî ez wekû rewşenbîr dibînim Kek Felah Mistefa bi ser neketibî bi belge ew hevdîtinên ku li dewletê di alemî çêkiribîn ew erênîk û biribî erênîkî bi deva bî ne erênîk bi belge bî min dixwast Eger wana îmze jî nekir kanî kongraka ragihandinê bixwasta bihîşta ku ew dewletê gotine erê em dê li gel Kurda bin, li hundir wê kongreyê ragihandinê bihata belgekirin. Eva nuxtak pir girîng bû û yê min jî ez dîsa dibêm yanî di referandûm wextê ku bibê tedî hemû partiyê di Kurdistanê û hemû rawêjkarê Cenabê Serok û hemû rewşenbîr û hemû miletê Kurd li gel referendûnê bîm û xweşbextane ez jî bi hemû hêza xwe li gel bîm û min Cenabê Serok Barzanî re jî nivîsandibû ku tu dikanê zexta qebûl bike û tu bibê bes serok seroka Herêma Kurdistanê û tu dikanê ev zextê ku dê werin, ev fişarê ku dê werin ser cenabê te tu dikanê red bikê bo ku tu bibê endezyarê û lêvegera gelê Kurd û Kurdistanê bo azadiya Kurdistanê demê pêş. Û bi rastî Cenabê Serok wekû lêvegerekî Kurda bû yanê ewî evro me dizanî dê were sezakirin û ewî jî dizanî dê were sezakirin te dî heta di hundir hevdîtina de û li hundir wextê ku gel miletê Kurd dem dikir digotî eger hûn dê seza kin bes e miletê Kurd seza bikin min seza bikin bi heqîqet jî tiştê çêbûye ev e Lê li dawiyê ez dibêm serkeftina ku en gewre di vê sedsalê taliyê de piştî Komara Mehabadê ev referandûma bû û dê hêvî me vê jarê ev yanê hindî ku şaşbûn xelatên çêbûne di siyaseta xarîcî de ev vê jarê nebin û bi hêvî me dîsa ku serkeftin û çêkirinê dewleta û serkeftinê dewleta li ser emn û asayîşê ye. Lazim e îstîxbaratên me belge bi dest wan de hebin. Eger belge bi dest me de tune bin dê me her carê li sûka bifiroşin. Û her dê bi xêr û silamet bin. Min jî hez Her bijî ji hesteyê te yîne tewîr bilind ra spasiya te dikim careke dî ku beşdarî bername me bûn spas careke dî. Mamoste Cemîl Mire ye.